Di roja 5 û 6 meha 12 2014 de me civata meclisê encûmenê me kir bi civateke îtiyadî û bêtir me ew civat kir ser ji bona meselê li vegerê ji bo a merceiya Kurdî dina ji bo tifaqiya Dihokê. Me jimara xwe temam kir 10 kesê xwe ê ehzaba du dij PDKSê her hizbek din yek du dê dijî me hilbijartin du dê musteqil hatin hilbijartin. Taban jin û xort jî ketin hilbijartinê du kesê me yî musteqil derketin Stad Elî Dawûd û Stad Mihemed Şwêş. Jimara me bû 12. Tê gotin iqsaa iqsaa jinê û iqsaa xorta û iqsaa Kobanî û Efrîn û Heleb. Na tu iqsa tê tune bû Kobanî û Heleb û Efrîn yanî me em ê wan dînin û ihtiyat û heta me şeklek ji ketin hilbijartinê bes teqrîben şeklek ji eşkalê teyînê bû û evane ille hebin. Tevî wê jî em ne bawerin ku karibin car bi car civîn bi civîn û ji ber ku bi rastî zirûfê emnî hinekî ne musaed in. Ji ber ku ew jimara wan temam nehatibû loma ev vî rengî çêbû yanî me dixwest ew hevalana me dixwest hazir bin û me dixwest jî muşarik bin heta talî û bi rastî bi jinê jî xorta jî tên hesêbê li ser ehzaba ê me hilbijartinê yanî ne kote bi teyînê hatin bes di meseleyê hilbijartina dibe hilbijartin ew jî dikevin hilbijartinê derkev derkev dernekev dernekev. Bi nisbetî me û em ê çi karî bikin rojê pêş bi rastî ew jî em lê em nêzîk e wê civata me a a kesê endama wê hebe a roja pêncşemê yê ew ê li ser van mesela jimara xwe temam bikin jimara xwe temam bikin ew şeşê din hilbijêrin ew ê êdî dest bi lîjanê xwe bikin komîtê xwe yî ê ê ê texesusî komîtek muşterek eskerî ne şert ji nav wa endama be eskerî be yek jê ji bo îdarê ku heykeliya wê yek jê jî ji bona meselê destûrî û eqda îctîmaî munaqeşe bike û ji bona karê xwe berdewam bike û ev karê hana ne wê bes van şixula bike û hew her mala xwe nema wê bimîne merceîk siyasî û danîna xutat û tiştê siyasî ê misteqbelî û qeraratê wê ne qeraratin ji ji mukewînata tevdî ji mukewînel Kurdî re musteqbelen ji bona bibe û em bi hêvînê yanî musteqbelen muteberekî Kurdistanî fire çê bibe, merceî Kurdistanî mezin çê bibe.